Serkeftina Partiya Demokratî Kurdistan di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê de niha Birêz Elî Îbrahîm endamê xwecihî ENKSê li Dêrikê tevlî me bi. Birêz Elî hevdema te baş be, serkeftina mezin ya Partiya Demokratî Kurdistan di hilbijartinan de çawa tê şirovekirin? Kerem bike. Dema hewa jî baş, ser çava, xêr û silamet. Gelek xêr. Ez jî bi navê Encûmena Wetenî ya bajarê Dêrikê û heman wextê de bi navê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ji bajarê Dêrikê ez birûskekî araste dikim bi ji bo birayê gewre Zeîmê Ummeta Kurdî Mesûd Barzanî û heman demê de Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî bi riya wan re pîrozbayekî germ li hemî qiyade û qewaid û kewadirê û layingerê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq ez pîroz dikim û ev serketina lîsta Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bo întixabatê Berlemana Iraqê û carek dî ez pîroz dikim li miletê Kurd li Kurdistana Iraqê tevayî. Eger em behsa Kerkûk û Şengalê bikin, tevaya berbijêrên Partî Demokratî Kurdistan li Kerkûkê serkeftin, her wiha li Şengalê jî tevî ku pkk her dem dibêje ew xwedan cemawer e, berbijêrên PDK li Şengalê jî serkeftin tevî ku seredana Şengalê nekirin. Ev yek çi wateyekê de û xelkên Kerkûk û Şengalê çi nameyê gihandin PKK'ê? Belê. Tiştekî herî giring û hêja heqîqet Kerkokê û Şingalê û hemî şar û bajarokê Kurdistanê yanî dan xuyakirin wefadariya wa ji dîroka wa re, wefadariya wa ji meşrû'ê netewî balhilgirê proja netewî Kurd û li ser rêbaza nehca Di baweriya min de Kerkûk û Şingal ev istiftaekî dî bî, isbat kirin xel Kerkûk, miletê Kerkûkê û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq taybet isbat kirin cografiya Kerkûkê û tarîxa Kerkûkê û xelkê Kerkûkê isbat kirin Kerkûk Bajarek û şarek Kurdistanî ye û isbat kirin Kerkûk dilê Kurdistanê ye û wek wek siyaseta Demokratî Kurdistanî Iraq û xebata Barzaniyê Nemir li ser Kerkûkê gelek gelek xebat û gelek tedhiyatê mezin ji ber Kerkûkê de dayîn. Eva isbat kir Kerkûk bajarekî Kurdistanî ye, wê bibinê Kurdistanî û girêdaya bi meşrû'ê neteweya Kurdistanê ve. Û heman demê de belê heman demê de pîrozbayekî germ jî li Şingalê, Şingalê jî isbat kir heqîqet wek cenabê Berzanî gotî ino miletê me di Şingalê de miletekî Kurdê resen e û isbat kir xilasa xwe ji Partî Demokratî ji Kurdistanê Iraq re ji ser rêbaza Berzaniyê Nemir û li meşrû'ê netewî Kurdî girêdana wê bi vê projeyê ve isbat kir serketina qaîma Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û û herêmekî Kurdistanî ye Kurdistaniya xwe isbat kirin û pîrozbayî li wan kirin. Bên ser mijarek din niha di nûçeya me jî dihat. Li ser vekişana em bêjin genc yan jî ciwanên Êzîdî vekişana wan ji nava rêzên PKK li Şengalê. Rojane bi dehan ciwanên Êzîdî dev ji PKK berdidin ji nava rêzên PKK vedikişin. Em dikarin bêjin em xelkê Şengalê gihiştiye wê baweriyê ku bi tenê Partî Demokratî Kurdistan xudanê Şengalê ye û PKK dagirker e. Belê ez vê vê wedayî ji xwişka xwe re bêjim heqîqet yanî millet tiştik bi quwetê bi quweta sîlah û kotekiyê baweriyê çênake bi mileta re. Millet di dîroka xwe ve girêdaye, millet qediya xwe ve girêdaye. Şingalê isbat kir, gencê Şingalê û miletê Şingalê isbat kir girêdana wê bi tarîxa heyîna xwe ve, bi proja netewî ve Ew Kurdistaniya Şingalê ve isbat kir girêdana xwe û pîrozbayê carek dî jî el xelkê Şingalê dikim û saeta we xweş bê. Belê zor spas. Ji bo mêvanê me birêz Elî Îbrahîm endamê xwecehiya ENKS'ê li Dêrikê îro tu mêvanê me bû gelekî spasiya te dikim. Spas ji bo te.